Belê rojbûna Îsa Mesîh li we hemiyan pîroz dikim û rojbûna we jî li we pîroz dikim ji ber ku em hemî bi giyanê Xudan ji nû ve em bîn û niha jî bi giyanê pîroz em bi Xwedayê jîndara em dijîn. Belê niha. Nameyê Mesîh nameyekî ezmanî ye. Yanê ku mirovan û Xwedê li hevdu hînê. Ji ber ku mirov ew sedemê hemî derdan e. Û dermanî derdî mirov ku mirov vegerê hizûra Xwedê û bi hev re bijî. Mîna Edem ku bi Xwedê re bî. Lê gunehê Edem û Hewa ewna ji hevdu qetandin, hewna ji hevdu birandin. Ji ber wê yekê Mesîha de ku mirovan û Xwedê ji nû ve li hevdu hînê. Korontî ya di diya beşa pêncan û jimara 18 û 19. Yanê Xwedê di şexsê Mesîh de dinya bi xwe re li hev anî û neheqiyên wan li ser wan hesab nekir û peyva li hev anînê spart me. Îcar îro Xwedê gazî te dike bi riya van gotinan de ku te di şexsê Mesîh de li xwe li hev hînê, de ku em di şexsê wî de bibin rastdariyê Xwedê, de ku em di şexsê wî de bibin rastdariyê Xwedê. Îcar eger te hîn jiyana xwe nedaye Îsa Mesîh, eger te jiyana xwe hîn nedaye wî, ev roj hêja ye ku tu bi wî re li hev were. Mesîh ji ezmanan hat û beden stand û bi kerem û rastiyê tijî bî. Û di nav me de konê xwe danî û me hemiyan rûmeta kurê wî yê yek da dît. Ji ezmanan hat de ku ji me re bêje ku Xwedê bi me re ye. Yanê pir ji me ve nêzîk e ne wekî ku ji me re xeber dane ku ew ji me dûr e. Ew pir ji me ve nêzîk e. Mete beşo yekon û jimoro 23 dibêje, Vaye keçik wê bi zor û bibê û wê kurekî bînê û wê navê wî Îmenuîl deynê, ku bê wergerandin Xwedê bi me re ye, yanê ku bê tercumandin Xwedê bi me re ye. Îcar Xwedê ew bi me re ye û di nav me de ye. Ev mizgîniyek pir xweş e ji ber ku tu ne sêwî ye, ji ber ku tu ne sêwî ye û ne bi tenê, ji ber ku Mesîh bi te re ye. Ev rastiyeke baş e û tê dikevî mêjî me re. Ev rastiya baş û rastiyek tê dikevî mêjî me re. Îcar biryar bi dest te ye. Biryar bi dest te yo tê vê rastiyê razî bibê û jiyana xwe bide Xwedê ku ew di jiyana te de bixebite û bi te re alîkariyê bike û her tiştî baş di jiyana te de çêbike an tu yê jiyana xwe bi pitepitan derbas bike. Xudan got min jiyan û mirin, bereket û nifir danî pîşê te. Û bi te re got jiyanê hilbijirîne de ku tu û nijata te her û her hîn bijîn. Nijat yanê tu û qişkê qişkê te her û her bijîn. Îcar niha ez gihîştim dawiyê. Dawiyê ez dixwazim bi vê eyetna bi dawî bînim. Li bilindahiyan ji Xwedê re rûmet e, li ser erdê û li ser wan ên ku Xwedê ji wan hez dike silamet. Îcar carek din di aşitiyê de bijîn. Û Xwedayê aşitî û hezkirinê wê bi we re bê. Kerema Xwedayê Îsa Mesîh, hezkirina Xwedê û hevpariya Ruhê Pîroz li ser we hemiyan be. Emîn. Carek din rojbûna Îsa Mesîh li we hemiyan pîroz dikim û rojbûna we jî li we pîroz dikim, ji ber ku em hemî behwermend ji nû ve bi giyanê Xudan em bîn û niha bi giyanê pîroz em bi Xwedayê xwe yê jîndar re em dijîn. Îcar rojbûna we û rojbûna Îsa Mesîh li we hemiyan pîroz dikim. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de, bimînin di nav aşitî û hezkirina Xwedayê Îsa Mesîh û Xudan we pîroz bike. Emîn. Û ez birayê we Azad Kose bi we re bîm.